Li başûr û rojavayê bajarokê Til Temirê yê Rojavayê Kurdistanê şer di navbera YPG û DAIŞ'ê de derket. Li gora zanyariyên Tora Medyayî ya Rûdawê şeva derbasbûyî li gundên Xibiş û Til Nesrî li rojava û başûrê Til Temirê şerekî giran di navbera şervanên YPG û çekdarên DAIŞ'ê de derket. Hate re gotin ku di encama wî şerî de çekdarekî DAIŞ'ê li gundê Xibiş û du çekdar jî li gundê Til Nesrî hatine kuştin. Çavkaniyên Rûdawê diyar dikin ku çekdarên DAIŞ'ê rojane navenda Til Temirê bi hawin û katyoşka toparan dikin. Ji ber toparana DAIŞ'ê heta niha xelkê Til Temir venegeriyaye malên xwe û tenê hinek kes li nava bajêr mane ji bo ku mal û milkên xwe biparêzin. Çekdarên DAIŞ'ê di 23 meha Şibata derbasbûyî de êrişî gundên Aşûriyan li başûrê Til Temirê kiribûn û dest danîbûn ser zêdetirî 10 gundan, her wiha bi dehan malbatên Aşûrî revandibûn ku heta vê niha jî çarenivîsa kesên ku hatine revandin ne diyar e.